Bismillahirrahmanirrahim. Hemd ji bona Xweda, selat û selam ser pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Rewşenbîr û zanyarek Mam Hecî Tahir ji gundê Batêlê kurê Eliyê Hesê û Eyşana Mihemedê Emer. Bi esil ji Germero ji eşîra Erebîya lê li vir bûtikî. Temenekî 90 salî şixulê keda destê xwe bi helalî, jiyaneke di nav gelê xwe de, carna bi nexweşî û carna bi zehmetî, di gel van nexweşiyan û zehmetiyan jî jiyaneke di nava însanan de bi xêr, bi îbadet, bi xwendin û bi xizmeta olî, xizmeta dînî. Jiyana Mam Hecî Tahir çawa ye? Em ê vêga jê pirs bikin. Em dixwazin ku ew jiyana xwe ji me re bêjê, em guhê xwe bidine jiyana wî belê. Mam, tu baş î înşallah siheta we, afiyeta we. Xweda sihet û afiyetê bidî înşallah. Ya we jî înşallah. Xweda ji we razî bî. Mam, rojeke te çawa ye? Em dixwazin ji te behsên kerem kin belê. Ji zarokiya xwe em me çavê xwe vekiriya em bi ilm meşxûl bûn. Belê belê. Em bi ilm meşxûl bûn me dest xwendinê kir. Xwendina min jî ne min ne ji derve kiriya, min ne ji cem mala kiriya. Bavê me ji Sûrî xwende bû, cem Mela Hisên xwendibû. Seydayê wî navê wî Mela Hisên bû. Kitêbê şerîetê û hedîs û tefsîr xwendibû. Ilmê nehwê jî nexwendibû. Vêca ders piştî eşayê carê hêvara dersek digote me. Min tiştekî hindik wilo fêhm kiribû ne gelek. Tarîxekê nesîb wilo çêbû em ketine hepsê de rabû Hecî Hilmî Miftiyê Êstilê ji min re kitêbeke sozlik anî. Navê kitêbê Muxtara Musewwer bû. Min zehf feyde jê dî. Li hepsê de jî min emel kir. A min kitêb emel kirin min xwe min ji xwe re dixwendin. A û got ez hatim ez bi kitêba meşxûl bûm. Dewamî îşê me xwendina kitêba bû. Ez ê sibeha rabim a çim me camiyê li mêja xwe kêm êm taştê xwe û ez ê dest bi xwendina kitêba kim. A heta ez gihame vê emrî daîmen ez meşxûlê bi kitêba bûm, min dersê zarokayê Quranê jî digotine wa, a min dersê ehlê xwe jî digotine wa, a hinek jê niha mela ne, a ji te re bêjim mela ji famîla me şeş heft mela hene. Maşallah. A şeş heft mela hene, a û hemû jî ehlê ilm in, a û A bi ilm meşgûl in û ez ez niha jî me medrese çêkiriya ez ez di mereqa ku alimekî xweşik û feqiha em bidine xwendin a û hê melakî wilo bi dilê me bi dest me neketiya a ku em bênin vêca em feqiha bidine xwendin û zarokê guhênd û ehlê xwe û yê ehlê xwe bidine xwendin a deqena Feyda axireta me tê de hebê, a ji ber ku dinya belaş e ne milkê kesî ye, a em ê ji vê dinyayê ber kin. Yê xwe yê aqilê kamil ew e, a ku bi ilm meşxûl bibê riya Xwedê bigirê. A ev emrê me emrê me bi vê çûye. Elhamdülillah. Mam Hecî Tahir ez dixwazim mesela vêga rojeke wê bi ilim. Hûn dixwînin elhemdulillah mesela kitêbê we gelî binêrên ezîz bi rastî ev kitêb çi qasî got di destê insana de kevin bibin werine xwendin wilo kevin dibin vê kitêbê meyzênin niha elê dimeyzênin Mam Hecî Tahir kelîme kelîme binê wanakî xîşkiriya li va anîşkê vala serwa haşiyeyas kirina yanî şerh kirina serwa nakê şixuliya Ev jî nîşan didê Mam Hecî Tahir ev kîtab çend cara xwendiye. Dice Mam rojekê tu çi dixwînî mesela her roj kitêbê ku tu dixwînî. Kitêbê ku ez dixwînim tefsîr in û hedîs in. Belê. Tefsîr gelek li cem me hene. Elhamdulillah. Navê hemû dikarim bêjim. Belê. Û hedîsî yê sehîh. Hedîsa seha Muslim û ya Buxarî. Maşallah. Evna herekê deh dozdeh cild in. Herekê 12 cild in. Û Riyadu Salihîn a. Belê, Û belê. hedîs ji xeyrî wa jî gelek hedîs Her roj tu va her roj tu bi yanî bi rêzê her roj dersekê ji wa dixwîne ne wilo ma? Ez dixwînim ser dersê min dua de na. Belê. Got me ew cild xilas kir ez deynim cildekî dê dirajime cild dewama wê. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Û tefsîr jî. Giheş tefsîrê dixwê û giheş hedîsê. Belê. Û ji şerîetê jî ez dixwînim. Belê, belê. Şerîet jî lazimî ye. Belê. Ji misilmana re xwendina şerîetê jî lazimî ye. Mam Xweda ji te razî be înşallah. Xweda sihet û afiyet û temenekî di nav ilim de dirêj bide înşallah. Amîn înşallah. Belê binêrin ezîz û delal bi rastî xortê vî wextî dibêjin dibê wextê me nîna. Wexta ku tu behsa xwendinê dikê yanî hema dawiyê de dibê em ê çi xwênin, em ê çawa xwênin lê bi rastî mînakik Mam Hecî Tahir hem mela û di vî temenî de temenekî 90 salî her ro wextê xwe di nava ilim de derbas bikê. Mînakî ji me re gelekî girîng e belê muhîm e. Însan li va însanê halo îxtiyar temendirêj meyzênê û li xwendina wa meyzênê gelek însanekî ku nexwênê ji xwe hinekî şerm bikê. Bêjê însanekî 90 salî yek jî ev jî niha xwediyê gundekî însanekî dewlemend hê jî wil qasî qedr û qîmetê ilim li cemê hebê ev jî gelekî girîng e û daxwaziya Mam Hecî Tahir jî herî ev e ya zêde dibê bila însan bixwênin û vêga jî meseleteyî daxwaziya wî got vê medresa ku ava kirî weke usûla berê li wî welatê me wexta ku mesela hem dersê sarf û nehw û şerîet û tefsîr û hadîs têne xwendin daxwaziya wî ew e di medresa wî de feqeh hebin, malakî baş hebê û ilim dewam bikê belê. Xweda ji we razî bê. Mam em gelekî spasî dikin. Xweda ji te razî bê înşallah. Xweda sihet û afiyetê bê înşallah. Xwedê xêra we mezin bike. Ma em bi sonê bidinê de. Tu zanî. Em ayeteke Belê kerem kin. Qur'anê em mane bikin. Ser sera. Ne Çawa gelekî baş, gelekî baş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatina halqus semavati vel ardi ve ma besse fihima min dabbetin ve huve ala cem'ihim iza yeşâ'u kadîr. Xwedê Celle Celaluhu gotiya ji wa elame wa ayetê ku elametî ezameta me û mezinaya me dikin. A gotiya xulqiyeta erd û azmana kesê tê de bifikirê xulqiyeta erd û azmana va ecramê ha va cirmê hay a mezin a ecayîb. Em nikarin bihijmêrin lê çi çawa ye û çi tê de ye û çiqa menfîet ji bo va însana Xwedê çêkirine. Ev azman û ev erd ji bo va însana Xwedê xulq kiriye. A û çiqa tiştê xweyî rih a nayê nehijmarê di wa de Xwedê xulq kiriye. A kesê xwe yê vê ezametê bê wextê xwest karê careke dîtirê va hikma li ber destê xwe derxiste xwe kom bike. A di mehşerê de kom bike û hesab wan re bibê dîtin. A vê ca bila însan însanê gafil ji va ji vê ezameta ha û munkerçî, înkarçî a bila aqilê xwe bêne serê xwe. A ev heyat û mirin û saxbûn tiştekî gelekî mezin e ku ne bi desta destê qudreta Xwedê bî kes nikare vî tiştî bike. Mirin û heyat bi destê qudreta Xwedê ye. Bê çilo Xwedê ewil heya çêkiriya di talî de cara di duwê hesanîtir e. A Xwedê hesanîtir wê me bê ber destê qudreta xwe wê me careke dîsa bike. Gerek ji wê rojê ve ji wê rojê ve çiqa mêrkê misilman ji wê rojê re bişixulî xwe gafil neke. A deqe na rû bi rûk û spî herê hizûra Rebbê xwe a û carê disa. Xweda ji wan razî bî înşallah. Ser vê gotinê tiştek nayê gotin, xatirê wa Xweda bi we re bê înşallah.